Pasvanên Beravê yên Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê, alîkariya Wezareta Şer, Fermana desteserkirina tankereke petrola xav ku jî bo veguhestina petrola Venezuela û Îranê ya dibin dorpêçê de dihat bikaranîn, bicîh anîn. Ev keştî çend salên dibin dorpêçên Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê de ye ji ber rola xwe dî torekeya veguhestina nêkanûnî ya petrolê de ku piştgiriyê dîde rêxistinên biyanî.